Ez xêrhatina te dikim û îro te ev îmkan da me em biştexilin li ser rewşa tirka û me zanê ku tirk top û teyara newne me ti cara tirk nikarine me. Şervanekî me bamberî hezar eskerê tirka ye û çi dawa tirka heye. Em ser erda xwe ne, em ser axa xwe ne. Çi belawî ye her carê bê wela zehê cûmatê berdime Rojava. Ti cara nikarê axa Rojava dakir bikî. Û em hemû li pişta ye peka û ye peja xwe ne û Erdogan ji bi 100 carî ji bavê xwe de bê minet e. Top û teyarê xwe nerakê ber sîng û sîngwerê me ka çi dawê li me dikê. Ev qaşervanê me şehîd kirin li Efrînê, li Kobanê, li Serê Kahniyê, li Girê Spî. Dawa wî çi ye li me? Çi dawa xwe li me dikê? Heke em çûne bi ser erdî de bera dawa xwe li me bikê. Ê na û na em ser axa xwe ne û ser erdê xwe ne. Çi bela xwe firotiye miletê me, hero miletê me ditirsênê, hero teqênekê li vir çêdike. Bi destê wî teqên çêdibin. Hemû ev dea jî wî çêkirine. Hemû ewî şiyane namesê wî û bêjiyê bajarê xwe hemû dane hevdû ê va dewleta hemû bi ser me de şiyandin. Ji bo çi çi heqî li me heye? Zarokê me feqîra hemû hiştine sêwî, hevjinê me hiştine sêwî. Çi bela wî li me heye? Bera herê dawa xwe li xeyrî xwe bikê. Û kî bê nikarî me? Em hemû li pişta şervanê xwe ne, em dê û bavê şehîdan e ku bi bi neperûşka me bê em ê vî sînorî hilên 100 sînorî rakê jî kê em sînorî natirsin, em ê sînorî wî nakê şikênin û ti cara nikarê me û nikarê partiya me bişkêne. Em vê hicûma ku Tirk berdê ser me em qebûl nakin. Em xwe tê de dine kuştin û em qebûl nakin. Vê erda me ku pêzeyek tê de ava bikin em ti cara nahêlin. Me ev qa şehîdê xwe dane, me ev qa zarokê xwe dane em ti cara nahêlin ku Tirk werî bikevê erdê me de û em nahêlin em jê re qebûl nakin. Me ev qa şehîd dane û me ev qa xwîn daye. Û ev qawî gotî koçberê me çêbûne, em ti carî qebûl nakin ku Tirk bikeve erda me de û erdê me ava. Em di erda xwe de ne, yanî em nêzîkî kesî nebûne, me ti tehdayî li kesî nekiriye. Yanî çi ji me dixwazin? Ka ber bêjin çi ji me dixwazin? Yanî çima em Kurd in? Yanî Kurd ber di heyata xwe de yanî tiştekî nebînin, negihê tiştekî. Em ti heqî nebînin, ti hedefî nebînin, heta zimanê xwe bi zimanê xwe mehrûm bûn, heta xwendinê em ji xwendina xwe mehrûm bûn, heta cinsiyet em di vir de bêcinsiyet bûn. Yanî ez ez yanî heta 2013 de hê nifûsa me nebû em ecnebî bûn. Ji bo çi? Em ne însan in qey, wela em ne beşer in. Em jî xwe em jî dawa heqê xwe dikin, em jî dawa erda xwe dikin, em jî di ber heqê xwe de mavê me jî heye. Heqê me jî divê em jî dawa însaniyeta xwe dikin yanî. Bes e, heta niha bes e. Bes e yanî lazim e heqê me jî hebe. Em jî dawa zimanê xwe dikin, em jî dawa xwendina xwe dikin. Îro heta xwendina me ne me'teref e. Ji bo çi? Em Kurd in. Yanî Kurd bûne çi yanî? Ew jî însan in. Yanî dewleta Tirkî rastî çi ji me divê yanî? Herga vê tişt nayê tevcîr in, tehdîd in, wê xelaya nayê kine nav me de, di nav me de şixulin, tevcîra çêkin. Rastî jî em jî didê vî tiştî ne. Em jî karin weke uslûbî bimeşin. Em jî karin ê xwe bişkênin di nav wa de veqa tişta bikin vî uslûbî em karin bimeşin. Bes em xwe nakine weke wan nake.